ئێمە بڕاستی ئەم دەبینن ئەو نەڕینی ئەمریکا ئەگەر جەدی بن ji bo got Kurd li Sûriyê bi hemû hêzê xwe bejdارê emeliyat siyasî û a destûrî bibin li Cinêfê û li hemû menabirê dînî navdewletî goçê dibin bo çareserkirina mesela Sûriyê bêguman ew tiştekî baş e û dikeve bercewendiyê milletê Kurd e. Lê ême wekû Encumena Niştimanî Kurdî li Sûriya ême berê her bejdarin diva hemû mehafila de û çi di emeliyat destûrî de bi û çi di emeliyat dînî siyasî de bi berdewamê yanî di prosa siyasî de berdewamê ji berî çend sala de ji piştî goşoreşa Sûriya dest pê kir bi salekê heta roja îro. Lê bi her haletekê bi bihweriya moxtê Amerîkî cad bin fişarekê bikin li hemû etrafa Kurd li Rojavayê Kurdistanê bibin dengek û rengek û bejdar bin li va mehafila bêguman ew ê tiştekî baş be wê têke xizmeta qediya milletê Kurd li Rojavayê Kurdistanê.